Niha tu li peymangeha amadekariya mamosteyan e li wê de tu behsa perwerdeyê bike bi çi rengî derbas dibe. Hêdî hêdî em derbasî qonaxa dawî dibin ji peymangehê êdî dibe ku ezmûn hebin, nirxandin hebin. Wê bi çi awayî be, bi çi şeklî be tu me re parve bike kerem bike Novî. Belê Aras silav ji bo te û ji bo hemû beşdaran. Ez niha li peymangeha amadekirina mamosteyan a bajarê Qamişlo me. Amadekariyên ezmûnan wekî qonaxa duyem ji werzê duyem ku wekî serdema berdewamkirina fêrkirinê tê nasîn li peymangeha mamosteyan tê kirin. Ji xwe Di van bûyerên dawî de yê ku di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de rû dabûn, hejmarek ji koçberên Efrînî li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û her wiha ku ji bajarê Efrîn li Tebqa û Reqa bi cih bûbûn, berê xwe dabûn herêmên bi ewle û li dibistan û mizgeftan bi cih bûbûn. Ji ber vê yekê du mehan xwendekarên peymangeha mamosteyan ji xwendinê Bêpar mabûn yan jî em dikarin bêjin ku xwendina wan nîvçe mabûn. Lê di derbarê vê yekê de li gorî peymana 29 Çilê ya ku di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de ku yek ji xalên sereke û girîng ew bû ku tevahiya koçberan vegirin ser cih û warê xwe, hin dibistan li bajarê Qamişlo hatine valakirin. Li gorî wêna û li gorî wê derfetê xwendekarên peymangeha ku li xwendekarên peymangeha mamosteyan bajarê Qamişlo wêneyên xwe stand û êdî xwendina xwe berdewam kirin. Niha jî amadekariyên ezmûnan tê kirin ji bo ku em hîn bêhtir agahî û hûrgiliyan di derbarê amadekariyan amadekariyên ezmûnan de nas bikin. Niha li gel min birêz Rêzan Hemo Rêveberê Giştî yê Peymangeha Amadekirina Mamosteyan li gel me. Birêz Mamoste Rêzan tu bi xêr hatî. Spas dikim ku tu îro beşdarî bernameya me şopîner bûy. Ez dixwazim hîn bêhtir tu ser agahî û hûrguliyên ku ji bo ezmûnan niha tên kirin, çend hejmara xwendekaran çi qêse ye, amadekarî bi çi awayî tên kirin, mamoste hejmara wan çi qêse ye, em dixwazin hîn bêhtir tu agahiyan li ser vê yekê ji me bidî xuyan kirin. Serçava spas ji bo we, ji bo kanala Rojava. Bi rastî peymangeha amadekirina mamosteyan ya bajarê Qamişlo heşt beşê wê in. Ew heşt beşana nêzî 600 xwendekarî li vê peymangehê dixwîne. Ji ber rewşa peymangehê ku penaber derbas bûbûn û di vê meha dawî de ku vegeriyan cihê xwe hazirkirin ji bo peymangehê hat kirin. Bi rastî ji alî paqijkirinê de, ji alî lojîstîka wêna de, ji alî çeksaziya wêna de hemû hat kirin. Di vir de bi rastî ji ber ku perwerde paş ketibû hinekî me wekî peymangeh mamosteyên me me bernameyek ji bo xwendekarê xwe danî ji bo heşt her heşt beşên wê di rojê sê semîner bûn. Me kirin rojane çar semîner û rojê înê û şemiyê jî betlane bû. Me roja şemiyê jî kir dewam û di roja şemiyê jî ew jî çar semîner hatin dan. Ji bo ku em van xwendekarên xwe em li wek dibêje em bêpar nehêlin ji perwerdeyê û em wana jî bi cih bikin. Bi rastî kedek hat kirin ji aliyê mamosteya de nêzî 60 heftê mamosteyên me ku perwerdê bi rê ve dibin. Wekî hûn zanin Got di hundirê peymangehê me de ew beşên me beşên zanyariya giştî yê, beşên bîrkarî yê, beşên zimanên îngilîzî yê, zimanê kurdî yê, bexçeyê zaroka yê û hem wênekêşî û werzîş e. Belê, di navbera her ezmûn û ezmûnekê de wê navber hebe û heya çi astê hûn bi xwendekara re hûn ê alîkar bin? Bi rastî jî me wekî pêlanik pêlanik hat danîn ji bo xwendekaran, ji bo teqîma xwendekaran, ji bo rewşên ku di ser wan re derbas bû bi rastî di rewşekî zehmet derbas bûn zarokên me. Ji ber ku ev xwendekar zarokên me ne ji hemû bajaran jî tên, ji xwe ne ji bajarê Qamişlo ne. Yanî hem xelkê Dêrikê ne, xelkê Rimêlan ne, xelkê Girkêlegê ne, Dirbêsiyê ne, Serê Kaniyê ne, ev biborîn ji Amûdê ne. Evane hemû Ev xwendekar tevlî vê peymangehê dibin, yanî di rewşna derbas bûne. Di vir de me got di aliyê teqîmê, di aliyê nirxandina van xwendekaran de li ser xal in wê bên sekinandin. Bêtirî xwe ezmûn jî navbera ezmûn û ezmûnê de. Bêhndanek heye. Ew bêhndan salê me got rokê ji sala ê yekem re û roja din ji sala ê duyem re. Yanî rojê wê salek bên, salek berdewam bikin ji ber ku sala yekê û sala du dual cem hene. Wê rojê ezmûn ê salekê bin û di bîstê mehê wekî hatî eyarkirin bîstê mehê em ê dest pê bikin. Niha perwerde li dar in, ha em semînerê xwe didin û peymangeh dewamê xwe dike, dewamê xwe resmî. Niha em bêjin weke hevrûkirinekê em çêkir di navbera vê salê û salên borî de. Gelo ezmûn wek gotî hinekî taloqkirin hatiye ketî wan de yan na? Bi rastî piçik zehmetî çêbûn ji alî xwendekara de belkî xwe tê ku demê par me rojê sê semîner didan. Ne wekî îro ro çar xwendekar çar semînera bibe. Bi rastî yanî pişkî zehmetî, dextik yanî bi rastî dextik li ser wan çêbû. Ê li vê dekê enerjiyek xurt jî ji xwendekar re dibe. Ê ji ber vê yekê me got em ê rast me kir çar semîner lê em nakin wê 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 êşa ku em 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 pir bikin jî semînera lê. Yanî em karin îsal Piçkekî nermbûnê têxin ezmûnên xwe de, rêbazên ezmûnê guhertinekê tê diçêkin ji bo ku em tehdê negînin xwendekar. Tu dikarî hîn bêhtir li ser rêbazê ezmûnan biaxife, wê bi çi awayî be? Her wiha wê di navbera her ezmûn û ezmûnê de wê çend mamoste karîbin muraqebeya van şagirtan bikin û hejmarê holan çi qêse ne? Ji ber ku me wek me got, me got em ê rojê bikin salek yanî sala yekê berê xwendekarên me di hundirê qaê de sî hol hol sî xwendekar e lê em ê wana ji hevdu cuda bikin yanî her holek 15 xwendekar 15 xwendekar du çavdêr di hundirê polê de ne lê ew wek dibêje ew zehmetiyên Wêna tune ji ber ku xwendekar mamoste ne, ne xwendekarên dibistanê ne wek dibêjin ya merhele întîqalî yanî refikê re refikê na. Evana sala yekê û sala diduan e. Yanî rehetiyekê li cem wan a heye. Li cem me wek peymangeh rewşa peymangehê rewşa wênî a ezmûna gelî pir xweş e. Yanî wek dibêjin karebe heye li cem me mukeyîfat hene yanî hênkayî heye yanî ji xwendekarê bi rastî rehetî em ê temîn bikin jê re ku tadeya rokê tadeya germê ebeden nebînin. Pirsa dawî, dê ev ezmûn heya çend roja wê berdewam bin ku werzê duyem bi dawî bibe? Dorî 20 rojan e yanî her salek her beşek heşt Tewsîfa îna heşt branş in. Heşt branş in ya neh branş in lê digê 20 roja. Piştî 20 roja em encamê vê ezmûnê em derdixin. Piştî ku encama ezmûnê derket em heftiyekên di heftiyan navberekê didin. Em navberekê didin û em dest bi ezmûnê xwe nî tekmîlî dikin. Ji ber ku xwendekarên ku made bi war manê yên werzê yekê werzê dua War manê karin di tekmîlî de wan ezmûnê xwe, wan madeyê xwe, branşê xwe cardî tevlî bibin û wan xelas kin. Belê gelek spas dikim ku tu îro beşdarî bernameyê me bû zor spas. Spas ji bo we, spas ji bo qenala we jî. Gelek spas dikim. Belê Aras bi vî awayî bû niha amadekariyên ezmûnên peymangeha amadekirina mamosteyan li bajarê Qamişlo tê kirin û ta heya 20 rojan wê ev ezmûn berdewam bin. Piştî ku ev ezmûn qediyan êdî encamên van ezmûnan derdikevin û êdî betlane wekî navberekê ji xwendekaran re tê dayîn.